Binêrin temaşevanên hêja. Yekemîn car e di dîroka Kobanê de moleke mezin tê avakirin. Li ser xêrê be. Mol ji çar qatan pêk tê, qatê binî jî wê jêrzemîn be. Wê hemû beşên kirînê di molê de hebin. Qatê herî jor jî wê xwaringeh be, restorant bin yanî. Birçî bûyî tu dikarî eger kêfa te ji xwarina mal re nehat êdî tê biçî li wê derê xwarinê bixwî. Her kesê ku biçe wê molê wê hemû pêdawîstiyên xwe yên kirînê peyda bike. Wê bêhtirî 200 dikan di wê mola mezin ya Kobanê de hebin. Ji ji tiştên nava malê bigirin, ji makyaja jinan, ji melzemeyên kehrebê, dikanên kincan, yên pêlavan, tiştên zarokan, jinan, zilaman, her tiştê tu bixwazî wê di mola Kobanê de bi dest dikeve. Tê çaverêkirin ku di nava salekê de avakirina molê temam bibe. Kompanya Ronak wê projeya mezin ava dike. Ev jî dîmenên taybet in ku ji Rûdawê re hatine. Hûn dibînin hejmareke mezin ji karkeran di avakirina molê de kar dikin. Hewl didin herî kêm yan jî herî zêde di nava salekê de avakirina vê molê temam bikin. Dibêjin dibe ku ew mezintirîn mol be jî li Rojavayê Kurdistanê. Ji Kobanê berê we bidim Çiyayê Kurmênc, Efrînê yanî. Li Çiyayê Kurmênc gundiyên navçeya Meydana riya gundê xwe çêdikin. Piştî heft yanî bêhtirê heft gund wê êdî sûdê ji wê riyê bibînin. Ew rê Meydana Ekbes bi heft gundên din ve girê dide. Berî niha Rûdawê raportek li ser xerabûna wê riyê belav kiribû. Êdî piştî raporta Rûdawê gundiyan gotin yanî ne maqûl e ewqas riya gundê me xerab e. Heta digihê Rûdawê, Rûdaw raportekê li ser wê xerabûna wê rê çêdike. Camêran rabûn, bi hev re bûne alîkar û riya gundê xwe çêkirin û dîmenên çêkirina rê ji Rûdawê re şandin. Emî li ser rêko meydono mîdonek vezêne. Vê rêko î tê çêkirin bi olîkorî miletî medenî. Her kesî bi me re olîkor kirî ûştî vê rêkê em vê re dimîn saeto te xweş Xwedê di şûnêkê îşola. Vê rêko î tê çêkirin bi destî miletî medenî me bû. Vê rêko teb'en em silov û rêzê xwe li Reîs Meclis Beledî Reco Rostos Xelîl re dişînin û Mudîr Nehiyê Reco jî me re bî olîkor. Û vê rêko î tê çêkirin û rind dibê, vê rêko li muzarê ro li cûtorî ro pir muhim e. Leano cûtorî pir zehmetê dibînê heto digînê nov milkî xwe, heto milkî xwe xizmet dikê. Ku bine vo reqemo hotin Tamam. Orîkorî milet, miletî me û dilpak me re bîn orîkorî heft gund Meydono, Kûso, Şingîrê, Penîreko ki me re bîn orîkor me dest bi vê rêkê kir û hocet jî dişixulin û înşallah em ê temam jî bikin û çî erdî vê rêkê me vê re qut kiribî me re dehe heft mitro çêkê mêrek dehe mitir çêkirin dew yek mitir çêkirin û hev rêke bi hocetê tasîhê ye rêkek muhim e. Hin îqtisadî milet dişixulînê, hin jî rêkî zîraî, hin rêkî tîcarî ye. Yanî va rêka me re muhim e û milet jî pî pir fîdê dibî. Ajeldarên yanî kesên ku heywanan xwedî dikin. Bajarê Şeddadê li Rojavayê Kurdistanê û gundewarê wê dibêjin hişke salî û bihabûna êm, bandor li ser bihabûna ajelên wan kiriye, yanî li ser bihayê ajelên wan kiriye. Dî ji bo peydakirina êm. Neçar mane hinek heywanên xwe bifiroşin. Yanî xelk neçar e ji bo xwedîkirina beşekî ji pezê xwe, beşekî din yê pez bifiroşin û pê êm bikirin. Ajaldarekî wê navçeyê dibêje niha kîloya ka, her kîloyek ka bi 2000 lêreyan e, kîloyek êm bi 4000 lêreyan e. Ev jî bûye sedem ku ji bo kirîna êm û ka ew neçar bin hinek serî pezê xwe bifiroşin.